Katedral li Notre Dame xirab bûye û bi tenê maye. Ew hatiye daxistin li nav rêzbendeka şîşkên asiniyên metirsîdar. Ev e ji par were piştî ew karesata agirberbûnê li nava wê de rûday û bircê wê yê berniyaz heriftî û dinya hemî pê aloz bûy. 40,000 elqedarên asinî ji bo nîjenkirina wê hatibûne terxankirin. Lê di agirê 15 heyva çara sala 2019 de hatine sotin. Ew cewherê Katolîk e û ruha Fransa ye. Nîjenkirina wê katedraliya mêjûyî ya çerxên 12 û 13 hate rawestandin. Û karkerên li ser kar kirîn vegeriyayîne ve malên xwe ji ber belavbûna vîrusa korona li Fransa. Û qedexeya hatinûçûnê ewa li 17 heyva sê dest pê kirî. Ku projeyê jî vekirina 250 tonên şîşkên asinî rawestiyaye. Xwe Notre Dame jî xalî û çol maye ji ber tirsa belavbûna vîrusa COVID-19 û karîgeriyeka gelek li xelkê Fransa kiriye. Li ser vê çendê re serokê Fransa Emmanuel Macron dixwazît ku katedral vegerî teve li demê yariyên Olimpîkê 2024 ku li bajarê Parîs birêve diçin.